Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em wîn geştine fêkudo ji wî pêşkêşkirina bernameya we Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan in rojanê te pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kisanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayê bi rojê ve yan jî ya girêdayê wî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo bi terxizmetkirina hewayên zor berêz Ebru Kemra bûyîne mêvandariyê mamostayê zor hêja mamosta Aras Îsmaîl Rêkanî berpirsê çalakiyên senteran li parêzgeha Duhokê an ku her senterekê hebîtin li parêzgeha Duhokê mamosta lê berpirs e ka dê ew sentere çi kin çi nakin dê çawa hête damezrandin dê dahatî de çi bo xelkî kin xelkî çi lê em bêjîn em bêjîn ser wî senterî heye em dê behsê hindê jî kin ka Xelkek behsê hindê diket ku hebûna sentera li parêzgeha Duhokê an em bijîm giştî jî heker Herêma Kurdistanê bît xelkekî mifa jê wernegirtiye. Heker xelkî mifa jê wergirt ba li Herêma Kurdistanê bi navê rewşenbîriyê tê bîtin. Bi sedan rewşenbîr ev rûke bijin bi pakanê ew rewşenbîriyeta ku em pê taxivîn di nava xelkî de bît wekû pêdiviya lê diyar nebîtin. Heman dem de em dê behsê hindê jî kên ka hebûna va sentera wekû xelk lê gazindê diketin. Senter tenê bo hindê dihête dan ku hindek kes lê mifa werbigirin û rêkxistineka hizbî bi hizbekê ve girêdayî kar tê de bête kirin. Erê rast e ku senter evroke tenê bo hizbê ye, ema li bin navê senterê rewşenbîrî karê hizbayetî bi dirustahî tê de tête birêvebirin. Ev pisyare û hejmareka diya pisyarên wekî va dê digel mamostayê hene giftûgû kirin. Hînin hêja jî şêm rêya wan jimara bên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî. Her pirsyara we bî digihîte mamostayî. Mamosta destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara badînan. Spas, êvara hewa jî xweş. Zor zor spas. Mamosta ker destpêkê cenabê te rast e em ê bêjîn senterên rewşenbîrî. Heger cenabê te bi me ronkirneyekê bide te ser yanî mana senterên rewşenbîrî yanî çi ku bîner hemî li me aşna bin û li cenabê te aşna bin zanin ka senterên rewşenbîrî bi mana çi. Pêşekî destxweşiyê li te û bernameyê te dikim. Zor zor Êvara spas. Badînan. Silav û rêzê taybet hinêrîn ba pêşmergên qehreman di sengeran de. Serê rêz û newazişê çemînîn bû dayikê şehîdên qehreman. Hev xema xwe diyar dikin bû şehîda rojnamevan Şîfa Gerdî. Helbet her wekî cenabê te amaje pê kirî. Senterê rewşenbîrî em şîn bêjîn ciheke bû malgeheke bû kesanên heza rewşenbîriya kesayetî hebîtin. Em şîn bêjîn senterê rewşenbîrî vehewandgeheke bû kesanên arezûyên pêşvebirina kesayetî hebîtin. Ciheke bû îbdakirina gencê me. Ciheke bû pêşvebirina astê rewşenbîriya giştî di vê hewandgehê de, di vî cihî de. Senterê rewşenbîrî ew ciheyî ku dişêtin bi sedahan gencê me evrûke berê wan ji li kolana bide te mijîlatiyeka evrûke pêwîstî pê heyî. Evrûke gencê me senterê rewşenbîrî dişêtin gencê me fêrî çend babetên here giring ketin. Fêrî çend hurfa ket. Fêrî çend hindek karan diket yên ku ku rojane ev gence pêwîstî pê hebîtin. Zor can. Em dihême ser va babeta wan çalakiyên cenabê te lê gotîn lê berî ez me wê min vê bizanim ka li parêzgeha Dihûk yanî li senûrê ku Dihûk lê parêzgeh me çend senter hene û çawa hatîne dabeşkirin yanî ev sentera li gorey heza xelkî hatîne dabeşkirin ku xelk daxwazî li we bike senterek bêt yan jî li dîf pîverekê hatîne dabeşkirin ku zanistiya nebît hîn bizanin meselen batîfa pêdivî bi senterekê yan duwa yan sêya û di vî cûrî de bin ev sentere. Helbet jimara sentera 58 senterê rewşenbîrî me li astê parêzgeha Duhokê Rewşenbîrî yanî rewşenbîriya pertûkê û xwendin û hizrê ew ê tenê yan jî rewşenbîriyeka giştî ye ev e? Ev ca têten pênasekirin wekû senterê rewşenbîrî. Zor can. Piştî vî navî taybetmendiyek heye vî senterî yanî her senterekî taybetmendiyek heye. Me 58 senterê rewşenbîriyê tey astê qezayên parêzgeha Duhokê û. Nêzîkê 10 senterê rewşenbîrî me li daxilê parêzgeha Duhokê teyîn. Helbet her senterekê rewşenbîrî li destpêkê demê ku muwafeqat bû tatnekirin wekû senterê rewşenbîrî muwafeqat bû tatekirin ku senterekî rewşenbîriya giştî ye. Ev ca piştî me dîtî wekû rêveberiya giştî ya rewşenbîrî hunerî taybet piştî mamosta rêveberê giştî yê rewşenbîrî mamosta Eyûb Remezan hatiye wêrê heqîqet dît me zexmeka ketiye di nav senterê me de gelek senter me tey ferdî taybetmendiya bû sentera derpêxîtin. Yani heqîqet hemî bi êk navê senterê rewşenbîrî nehên. Her senterekê daxwaza moleta vekirina senterekê jî diketin dîv rênmayiya rêveberiya giştî ya rewşenbîrî em taybetmendiyekê bideynê. Ta ku geşê wî radeyê ku her kesekê daxwaza vekirina senterekê rewşenbîrî diket divê taybetmendiya xwe diyar ketin di vî mecalî de. Û li dîv xwest û heza wê deverê ew cihê ew senter lê tête vekirin. Yanî deverek bêjîtin me sentereke divêt em bêjîn rewşenbîrkirina ajalê navmalê de em dê çawa zanîn vî ajalê navmalê em bi xwedan keyîn em li ser fêr bîn ku dê vî dermanî deynê hosa dê çareser keyîn hosa dê berdeynê navmalê de Helbet vî şêwe ye. Eve du tiştê jê cuda ne yanî yanî senterê rewşenbîrî Heta vê gavê em wisa têdigihên ke senterê rewşenbîrî tenha bû fêlkirina vekirina xolan e. Çend babetekê girêdayî bi sentera ve. Lê tu çi ye di erdil waqe yanî yanî umqa vekirina her senterekê. Ya şolî. Debît debît ya şimolî bîtin. Belê. Yanî şimolî bîtin. Ema ev tiştê tu dibêjî meselen yê girêdayî Herekê taybetmendiyeke xwe heye. Îhtîmal e tu ew ê tu dibêjî vî keftet îtarê mecalet mecalekê diye yê wezareteke dî. Bes rewşenbîriya giştî ye yanî hemî tişta pê çandinê, babetê heywanata, babetê sihê. Vê dîmayê me muhawele kirin ku em senterekê taybet bi saxlemiyê ve û teban Pave jî dîf îtarî yanî dikevîte jêr çavdêriya wezareta saxlemiyê bo çî dê li ser pêken vekin? Dîf xast û heza wî wê çînê ye yan wê yan wî mewqeyê ew lê cîtin. Yanî em wekû Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî, Rêveberiya Senterê Rewşenbîrî me mane nîne her Kesekî daxwaza senterekî ke bi navê rewşenbîrî, ev ji ev rewşenbîrî ye çi girêdayî bîtin bi saxlemiyê ve yan bi giştûkalê ve yan her mecalekî dî de hebîtin. Muhîm li îtarê telîmatê di me wek wezaret nederkevîtin. Ev biryare kengî hatiye eva ku cenabê te lê dibêjîtin? Muhîm senterek bîtin û rewşenbîriya giştî bît, çi saxlemî bît, cotyarî bît, pîşesazî bît heta dî. Taban li dîv peyre û programê. Berî nûke jî wisa bo yan ev tiştekî nû ye çê bû? Taybetmendiya sentera Teqrîben nî çêbûye. Ema vekirina senteran destpêkê hebûye. Hema her komeka gencan xwedan hizir bûn. Daxwazekê didene wek rêveberiya senteran. Dîv taybetmendiyan me ev em pêwîstiya vê gerekê yan vê deverê yan vê mehelê senterekê ve heye ku cihilê vê devê xwe ve girê den. Resmiyat dihêne def me, em dê telîmata deyne vî, dî van telîmata, dî van birga, em dê muwafeqet dikeyn bo filtera de çi dibêje. Ew can filterê çi heta digihête wezareta rewşenbîrî û heta çi te wezareta dariyê û darayî û muwafeqet bû tê tu dest bi karê xwe bikin. Wekû hey'e. Vê gavê cenabê te gotî 50 û çend senter me hene? 58 senter rewşenbîrî li qeza û Ev e piştî qeyranê bûne 58 yan berî? Destpêkê. Here li destpêkê. Destpêkê 58 senter me hebûne. Hewe kî senter daye xistîne? Me nedaye xistîne yanî em neşin. Yan hewe kirîne êk. Me bûçûna me ew bû em komeka senteran lêk deyn. Lêk bideyn. Sebaret taban bo zanîna te êkemîn rêveberiya giştiye li astê Herêma Kurdistanê hemiyê ku li destpêka qeyranê ev biryare derê xistî ku ne bes senterê dixwe belku rêveberiyên xwe jî biçûk biketin. Egerê parey bû yan eve hizreka şûlkirinê bû hizreka pêşkeftinê bû. Ekîd bawer bike yanî. Heker pare heba de kare hête kirin. Eger ji muzayîdê jî biçite re yanî li destpêka qeyranê. Yani dîv biryara mamosta Rêveberê Giştî Rewşenbîrî Seyid Eyûb hizir hindê da kir ku ev dê bîte bargiran yek hem bo Rêveberiya Rewşenbîrî hem bo Wezareta Rewşenbîrî. Cenabê te xwe bijî destpêka qeyranê yanî bo çî berî qeyranê ev hizira nebû. Hizir hebû ku ev qeyran hizir hebû ku ev qeyrane eger bê tu çû bo paşerojê dirêj bibîtin. Yekemîn Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî yekemîn rêveberiyê bû ev destpêşxeriye kirî û teban cihê destxweşiya Wezîrê Rewşenbîrî du car seredana me kirî gelê destxweşî jî li me kir wekû Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî Mamosta Xalid Doskî wekû Wezîrê Rewşenbîrî du car hate def me jî seredana me kirî yanî destxweşî ve ku ev pêngava havêtî Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî. Zor baş. Mamosta cenabê te gotî Me senterê vekirîne veyan em bêjîn kesê di nava va sentera de hizirmend in. Ew in yên ku hizirên ma berfireh, dahênana dikin, xelk lê mifadar dibîtin, xol vedibine ve û heta dîmayê. Sentera çi dahênan kiriye? Xelkekê çi mifa jê wergirtiye? Hizirê di van genca evên ku cenabê te lê dibêjîtin, çend li wî îtarî derkeftîne nav wê çarçovê dîwarê sentera de? Ka tiştek. Ez çend nimûneyeke bo te bêjim, yanî wan sentera û wan gencê te Aktîf heqîqet. Zor can. Me sentereke dibêjinê Komela Zana bo çavdêriya zanistî. Komela Zana mecmueka kesayetiya ne vêrê kar dikin muhîma reîsî îbdaa e, îbtîkar e. Çi da? Çi da? Bo nimûne ev rû keşiyay ne firokeyekê çêken ev e destkeftekê mezin e bo bo Herêma Kurdistanê hemiyê. Ev rû keşiyay ne trombêlekê çêken bê şofêr bi rê ve biçit. Ew ke şiyana glopê aletekê çêken bi hewa ve xwe bigrîtin. Ev êkên mîn nimûne. Me çendî nimûnê diyê te. Bes ev e bo diyar nînin yanî mamoste Aras bibûre jî bes kanê ne ev e yanî ez nabêjim te ev e ev şûle nekiriye belê madem cenabê te em bijîn berpirsê çalakiyên sentera ne yekî tê dikirîn bes ka ev tişt e bo civak nabînin bo xelk lê agahdar nabî. Kak Bilbil ev e nimûneyek e me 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 hey senter me hey berpirsê senterê ev rûke pile bilind pilêt bilind e me hey bo endamê perlemanî me hey bo rêveberiyê giştî ev e hemî ev e hemî pêxemet wê rewşenbîriye vê vî vî senterî de rewşenbîr bû me baştirîn senterê tey ev rûket mistewayê konsulyatê duwelî seredana senterê me rewşenbîrî biket ev e ev e cihê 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 îtîmadê ye bî mana evî senterî karekî kirî. Mistewayê sefîrê Emrîkî, sefîrê Elmanî bête senterekê me rewşenbîrî fî sebîl bînît ku eve şûlekê diket ew deng û bas bigehî tê ku şiya Ew dîr deng û basê hewa hatiye mamostayan jî hewe gotiye me senterek heye ev rûke meselen firokeyek çêkiriye ber hindê hatî hewe gotiye yan guh lê bûye dîtiye li cihekê ku hewe tiştekî wisa kirî Bawer bike gelekê tatî ev xwe tatî wayê gotiye me ka kî sentere em çîn seredana we bike. Me aktîvtirîn senterê tey, me senterê heye, senterê pêşkeftinê rewşenbîrî Evrûke bi hezarehan dewrat hatine vekirin yê dirînê Evrûke ew ew afreta li derçûyê wî senterî diryarê ket Evrûke bi xwe ya bo em hîrfe ya bo em mîhne Evrûke bi xwe meîşetê eyalê xwe wê dirînê ket ew li wî senterî fêl bûy. Ez Eve nimûne. Cenabê te girim li vêrê seyda. Yanî Bijo çendê senterê dîme te ev Dilê mirovî têşît seyda çi da. Me xûlê divekirîne ve xelk dirwarê bizanît. Me xûlê divekirîne ve xelk xandinê bizanît bixwînîtin. Me xûlê divekirîne ve xelk em bijîn heta dîma hindek tiştên hosa yên destpêkî ne. Boçî me xûl nevekirîne ve yan me vekir bineve jî boçî hîn navê wana naînin ew xûlên ser astê nîvdewletî em bêjîn bihêz bin ew bin yên ku wextê li vêrê dirûyîn te xwarê kesayetiya wî hîç kêmtir nebîtin li kesayetiya kesekê ku tu bêjî ev vala te yê di qîma rewşenbîriyetê de. Boçî me ew kese nînin yanî dirwar dirwar spêdê heta êvarî dir ev em ê bûyîne tiştek keftîne ser ezmanê me. Bilbil ev e Heker hewe vekir bineve jî me nimûne ez ê dibêjim me te dibît hewe vekir bes boçî em navê wana jî nabêjin yanî. Eva ez bêjim ev e çarçovê li rêveberiya senterê rewşenbîrî. Ema tu bêye wekû pêkhata rêveberiya giştî ya rewşenbîrî heqîqet şole gelekên mezin encam dayne. Ev rûke rêveberiya giştî ya rewşenbîrî çend çend beşa bi xwe vedgirî yan ku çend rêveberiya bi xwe vedgirî. Bes behsê beşê hewe kin yanî me çin ku me çi mafit gel kesekî dî Dîf axifina te yanî dîf kar û çalakên me ku nîvdewletî. Senter belê. Ev rûke Madem xelk konsul têne defe, madem sefîrên welata têne defe ve belê. Ba em bo tiştekî wisa nakin ku. Em hemberî va welata bîn û li kesê kêmtir nebît gencê me ew şiyane hebît ya wî hey. Yanî kesan li zankoyê derkevîtin yê demjimêrekê bûte çêdiketin. Kesan li zankoyê derkevîtin yê bûte mezintirîn tiştê amîrê alavekê çêdiketin. Boçî senterêt me neşiyane yanî hevmilê van senterên van em bijîn kesên pêşkeftî va welatên pêşkeftî tiştekê wisa bikin yanî. Ev ca Bibîte nimûna herî baş. Herekî herekî li gorey gorey rênma û telîmatê dixwe kar û çalakiyê dixwe de encam det. Ew nimûna min bû te gotî. Ev rike dehan nimûnê dî jî me hene. Heqîqet me hene. Me kesayetiyê tey ev rike misteweyê duwelî de jî kar kiriye. Derçûyê di vî senterî ne. Me senterê tey ev rike şehada Hindek senterêt me em ê deynê konsulyatê duwelî îtîrafê pê şehadê dikin. Ev jî destkefteke bû gencê me. Me senterê pêşkeftin, senterê pêşmerge, xebatanî, senterê rizgarî mezintirîn kar û çalakiyê te encam da ku ev bike misteweyê rêkxirawên duwelî ev bike yê şanaziyê ku wat ben. Yani heqîqet yani ez nabêjime te hemî Lê me me di mecmuekê sentera heye heqîqet ev dike cihê şanaziya xelkê Duhokê hemiyê ye. Zor can e. Tîp û grûp ez bijim ew jî tabiê cenabê te ne. Ew tîp û Walla ew grûpê. heta berî du sala jî tabiê me bûn wek ku rêveberiya senter. Ema vê gavê rêveberiya ku taybet bi we ve hatiye girêdan bijinê rêveberiya hunerê millî me heye. Hindek tîp bûyne tabiê wê. Me rêveberiya mûzîqê heye, hindek tîpê musîqî bûyne tabiê wê. Me rêveberiya şanoyê heye, tîpê şanoyê bûyne Çimkî ez devê pisyarê li te kem yanî me gelek tîp hebûn, me gelek em bêjîn cihên hosa hebûn. Hatine girtin hema zorbeya wan nimûna ya Herî baş yanî tîpa dihok bû ya muzîkê bû yanî heker em bêjîn dihok et layê hunerî de vêt em bêjîn tîpa muzîkê axir ma dê kî veçî yanî hatine girtin îca ez bêjim wextekî ku ev jî hemî tabiê hebû lewma gileyî ew e boçî ew hatine girtin boçî senter ne hatine girtin mesela hindek senterê hey belku çi kar neketin bes heke êka wekî tîpa dihok salê du strana jî du sirûda jî bo me çêketin me lê minet e. Koy Bilbil taban ev tîp û senter piştî ev kewdana hat ev ezma hat heqîqet her du ku ek muamele me digel kirin. Yani me ek ne me ek hêla ek nehêla. Ne ev rike tîpên me meselen te xanyekî ve bût îcarê ve 2 milyon dan. Ew 2 milyon hatine ve qet'e kirin. Tîpa Duhok û tîpa Badînan îcarê bû nimûne. Milyonek, du milyon, 500 hezar dane îcarê. Ev îcara te jî hatine qet'ekirin. Ev min hat hate serifkirin jî bo vê tîpê, bo vî senterî ew jî hate qet'ekirin. Taban ev e jî cihê gazinda me ew e ku rêveberiya senteran ku hema êkcar min helva hatine qet'ekirin. Ne ku kire nisbe wekî mûçê fermanberan meselen nisbek jî îna xwar hema hema êkcarî hatine vebirîn. Yanî em tûşî şokekê kirîn wekû rêveberiya senter û rêveberiya giştî ya rewşenbîrî bi giştî. Yanî me gelek car jî daxwaz ji cenabê wezîrê rewşenbîrî kir ya heqîqet me ku tê dîvçûnê vî şolê de kir du sê careka rêveberiyê giştî hewl dayne ku her çawa bîtin em îcara Van tîpê twê digirin wekî wekî tîpa Duhok, tîpa Helebçe, tîpa Badînan. Me gelek tîpê dî hene rûyên Duhokê ne heqîqet. Lê ew harîkarî asankarî bû me nehatine kirin heqîqet ji wezaretê û ji hikûmeta herêmê jî ku eleleqel bişên îcarê diva bideyn de bişên kar û çalakiyên xwe encam bidin. Îcarên sentera evên vê gavê ev 58 me heyn çawa ne yanî di xaniyê di kirê ve ne, di dam û dezgayên hikûmetê ve ne, li kîrê ne ev e? Taban li her qezayekê me cerde kir û keşfe kir û dîv çûne em çûn. Dîv çûne wan me kirin. Her senterekê bînayet hebîtin teqrîben nêmay. Şiyayek îdara xwe biket wekû kar û çalekê xwe biketin çimkî evî senterî cê hey. Eger senterekê dijî li wê deverê bît em wê jî me demiş kiriye digel wî. Da îdara xwe bikin da îcarê neden. Qeza. Nisbet Duhokê jî Me wekû bînayet rêveberiya senter tenha êk bînayet me hey yê senterê rewş ew jî senterê pêşmerge rewşenbîrî ye. Ev ê dê hemî tîcara vebûn. Yani heta yani cihê şanaziye me me ev mayê du sala hindek senterên me xwebexş şiyayne îdara xwe bikin heta salekî jî şiyayne îcaratê xwe bidin. Wekû wekû kesanên xwebexş, wekû mutetewî lê gehişte astekî ev ca neşon wê jî bikin. Me jî ew rê ew rê lê negirt heqe me got hîn hîn şên bi rêka rêkxirawa rêka munazimatê mujtema medenî munazimatê biyanî eger dema hewa bikin dema kar û çalakî tewe jî bikin em rêgir nînîn. Geleka jî yanî kar û çalakî wan berdewam bûyne cihê şanazî ye û lê evê evê ezmê kartêkirin lê kir ku neşiyayne îcarê xwe bidin heqîqet eve jî bûye egerê hindê ku neşên berdewamiyê bidene karên xwe. Eva 58 sentera hîn wekû hikûmet çi denê ku çalakî bikin. Vî dibê gavê gelek birader bêjin rêveberê senterê yan berpirsê senterê bît yan em bêjin seredaran senterê biket ji nêzîk ve gazindê li me biket bêjtin me axir çi dene me heta em tiştekî bo xelkî bikin heta em xelkî rewşenbîr bikin. Ez dibêjim berî nû ket dayê. Bes bîtin tate lêk vekirin bît yanî tête gotin ku tate lêk vekirin û hindek şûlên em bêjin kêm kême pêda hête kirin. Yan vê gavê em bêjin hîn çi denê Ku heta em bişîn gileyê lê bikin bêjin beramberî wî danê ev tişt ew me nekin. Kak Bülbül sebaret lêkvekirin û ma lêkvekirin heqet hinde tişt heye yanî lazim mirov reş û spî têk hel neket. Yanî reş reş e spî spî ye. Yanî reşî mirov spî neke spî reş neketin. Ev min hebû vî senterê tate dan. Me li gorey Rênmayên gencîna parêzgeha Duhokê mecmueka rênma û telîmata dane me yê darayî. Ev min hat tata dan bo vî senterî. Bo nimûne milyonek dihête dan bo senterekî rewşenbîrî. Ev xerciya te texsîskirî bûn li rêveberiya gencînê û li wezareta rewşenbîrî. Bo nimûne 100,000 bo paqijkerî. 100,000 bo heresî, 100,000 bo mina şekir û tovê senterî. Mecmueka rênmaya bo dîf wan rênmaya ewan wusûlatê xwe bi me tînan. Meselen mebleğekî tehdîd kiriye dê neşatekî ketin. Yani dîf van rênmaya teamula reftara gel kirî. Berê nûke wisa bû. Bele hemû li destpêkê. Li destpêkê wisa bû. Ev ca ev du sal û nîv e Min henemayên hem her êk car neman. Yanî çi çalakiya hebît jî em neşên çi pareyê denê ku wê çalakiyê bi rê ve betin. Belê vê tehedî kirin çend senterên me, çend xwebexşên me, çend berpirsê senterî, endamên me yê senterî eva du sal e xwebexşane yê kar dikin û bê bê min he cihê şanaziya me jî. Lê ev ê ez bêjime te ev e berî du sal û nîv e me wisa reftar diyel dikir. Yanî vî şêweyê tate tewzî kirin ev. Nefriye wisa ta teserruf kirin. Miqabil bû me neşatatê xwe tînan CD taban dîvçûna me dîvçûn dikir de me kene CD de me kene albûma neşatata ew albûm salane salane albûma neşatatê tu vê gavê ji hazirin yani her neşateka bê te kirin bi teqdîratê tu neşatê xir tate tate danan ku çend hatiye serif kirin salane albûm bû me tîne û CD ew albûm nisxey bû me nima nisxey çû wezareta rewşenbîrî. Dîf wê em bêjîn xiştey pare bo tate mezat e. Zor baş e. Berpirsên sentera yan em bêjîn desteyeka îdarî ekîd vêtin senterî hebîtin we yan ne? Ew desteya îdarî çend fer e? Em bêjîn hizir it hindê de bête kirin ku ev e ew kese bin, it em bêjîn xoştivî bin nav xelkî. Ev e ew kese bin ku xelk bişê dergehê senterî biqutît û bi dilekê germ biçîte sentera ve yan jî wekî ku cenabê te gotî hema daxwaza kirî ku senterek bo bête vekirin û me jî dît pêtiviye me hizir tendê da nekir ka ev kesek kî ye û dê çawa ev em bijîn taxeyê lê razî bît me senter bo vekir. Ev xwe di kaç bilbin yanî di dergehên me di vekirî ne bo hemû hemî çîn û Hekerekî gazinde hebî. Yanî bo hemî çîn û tuêja ekî dergehên me di vekirî ne. Ew ê di heza hindê hebîtin ev rûke Êkê şirotêt me yê reîsî ye ku tê daxwaza damezrandina senterekê diketin. Em nabêjin em dê min hêdeyne te an dê harîkariya te kin. Ew dê bo me teahudê ser xwe ket ez dê xwe bexş kar kem. Heqîqet hene hel destpêkê. Yanî ser vî bine binyatî. Heke xwe bexş kar ketin. Padê em boçî ku parey deynê dîf em bêjin gorey ew xiştê ku bo mitênîtin hinde bo tovîye hinde bo çalakî hinde bo Ez vê dibêjim te. Yanî li destpêkê em hosa teamulê digel dikin ku ew ê tu têşûr dikey me bo rojeke wekî ev rûke ew hizir kiriye ku her kesekê tê di vî senterê de kar diketin dibêjte ez wekû xwe bexş dê kar dikem eger hikûmetê dema me kir baş e eger dema me nekir ez ê misteedim kar bikem. Yanî li goreyê pêdiviya navçê, li goreyê pêdiviya gerekî. Ev rûke ku têt taban senter çi pêk têt berpirsê senterî me hey me beşê tey wekû beşên rêveberiyekî beşê dareyî beşê çalakiya beşê peywendiya beşê kompiyûterî teqrîben 5 heta 7 kesat bine desteka damezrêner yani rêvebirina belê ev hey'a hey'a îdariyan bîjî. Taban wî wî demî mecmuekê para bo tata texsîs kirin. Mesela berpirsê senterî bo nimûne 100,000 endamê dî herêkê 50,000 wekû tiştekî remzî. Tiştekî remzî bo texsîs kir bo ji layê gencînê ve ji layê wezareta rewşenbîrî ve ev e bo heyê ye. Yani sarf bo ku da bişên her çawa bît îdara xwe rojane pê bike. Yani 100,000 yan 50,000 bo wî demî çune bûyne. Lê wekû piştevaniyayî bû wan genca da bişên ev rûke komeka genca bi xwe ve girêdayî. Komeka şuna ev rûke gencê me li kolana ve li kafeterya ve mijîl bît eleleqel bên wêrê fêle dewreka musîqê bin ya kompiyûterê bin ya xeyatiyê bin girêdanayî bû. Zor baş e. Em bijîn cenabê te behsê me behsê sentera kir û danana wa mamoste. Min vêtin tenê ez wê Bo bînera diyar bikim ka evrûke hebûna va sentera tu wekû berpirsê çalakiya. Heker em bijîn bo ev zamîrane em dî bersiv deyn. Tu çendê jê razî yî iş eva me vê gavê hemî gotî ku karê wa kirî û ewa berî çend sala jî heta vê gavê wa kirî. Erê dîf hez û timûha me ye, dîf ewî mezaxtiye yê lê hatiye çêkirin, mezaxtin, dîf ewî avahiye yê bo hatiye danan, dîf ewê çendiyek ku rojane yan du roja carekê Gencekî wekî her gencekî yanî demê xwe dabî te wêrî dîfê hezê ye yan nexêr paşveman tê de heye. Bawer bike kak bil yanî hemî tiştî rêje ye. Em neşên mutlaq kin yani hemî tişt nizbî ye û rêje ye yanî ekîd ye her ew ê kar diketin dê Bes em çi bijîn ew ê kar diketin yanî em neşên meşûl pêgiriyan hindê nîn. Lê ez bara pitir jê razî me yanî bara pitir ez jê razî me ji kar û çalakiyên wa ji Berhemê wa yan çimkî min bi xwe dîtiye bi hukmê hindê min wekû min îşraf ser kar û çalakiyên we kirine yanî ez bara pitirî jî razî me. Me hebûyne rastî senter me hebûyne ne tû astî bûyne ew ê me pêdiviya. Me gelê rê dîtin yanî ew ê me zanî senterek neyê aktîv e kar û çalakî nîne me bedîl bû hebûyne. Em da destekê gorîn, destekêka nû înîn, destekêka aktîf înîn, dan neşûna vê destekê ewa neşê Ku neşiya herekê bike. Belê em ev bedîle jî bo dîtine, çendîn senter me wisa gorîne. Ew ê di heza karî hebît û tumuha hindê hebîtin bişêtin xizmetê biketin em rûke dergî me divekîne em wî mecalî bideyne wî kesî. Zor baş e. Xelk gazindê li hindê diketin. Hebûna sentera Tenê em bêjîn di navekê ku navê senterê rewşenbîrî ema heke tu biçiya dergehî borî dê bînî ku rêkxistineka hizbiya di vê rê de tête kirin û ew kesê ku vî senterî vediket heger hizbî sadiş sedê nebît bi hîç şêweyekê ev kese nabîte rêveber yan berpirsê vî senterî. Em ê bersiva va ji cenabê te wergirîn lê piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara badînane. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. Shuf for everyone. Temamiya êvara Badînan e. Derhêner jî dakokiyê diket ku pisyara berî navberê wê dest pê bikeyn. Em ê li wê pisyarê dest pê keyn. Ewa ku me gotî, xelkeke dibêjî senter e, navê wê rewşenbîrî ye. Dergehî bi xwe te û here jor, navê wê dê bîte rêkxistina hizbî. Kesê vî senterî bi rêve dibet. Hizbî nebît sediş sedê, pîş şêweyekê ew senterî bi rêve nabit. Gotina cadê ev e. Kak Bilbil ez teheddayê dikem. Yanî wekû hukmê hindî ev e şeş sal ez fermanberim rêveberiya rewşenbîrî. Ez teheddayê dikem. Her senterekî hat bîte damezrandin yek pesenda hizbî bo me hat bîtin. Ez teheddayê dikem ev bikin jî me 58 senterê rewşenbîriyê tey. Yek te yek pesenda hizbî yan yek tewsiye hat bîtin bo me ku em serwî esasî wî senterê bidamezînîn. Me em wekû wekû hikûmet wekû rêveberiye û rêveberek reftarê digel senterê Baş e kî li vêrê xelet e? Yanî ew berpirsên sentera karê xwe dirista jî nizanin bikin layê hizbê ve diben yan jî hizb hinde cara harî diket û hinde cara rênmayê dide tê. Zanê tu ya mirov waqiî bît yanî em ê li Parêzgeha Duhokê dijîn. Ev kesanê têne di sentera de min gote te hemî laye nîne yanî me tehdîd nîne û yanî bo me muhîm nîne ew ê karê rewşenbîrî diketin çi alî bîtin. Yanî em me di mecmueka rênma te em dî wan rênma diçin. Ema me hindek fîlterê tey fîlterê emnî dibêjinê. Ew kesanê tên di van sentera de kar dikin. Ekîd ya pesend ne pesend efû li filterê emniyê re biçîtin filterê şortê re biçîtin çi cerîme ser nînin çi tawan ser nînin ku bişîtin evî senterê bi rêve bed yanî hindek Pesenda hizbî pê nevê. Ne ne ebed ez teheddayê dikim ku eve 58 senterê rewşenbîrî êk senterê rewşenbîrî bête nîk min bêştê ez pesenda hizbî min nayê nayê te ez ê kiriye senter tehedda. Zor baş e. Dihok vê gavê bûye teqrîben du dihok. Yanî ya ku berî du sala ev dihûke nebû, xelkek hindê tê de nebû, ev aware hosa nebûn, ev kempe hosa nebûn. Yanî heqîqet barê dihûkê hindî dihûkiya lê giran bû eve û ev rûke bû em bêjîn rewşeka dî û hindek serûçavên dî û heta dawiyê. Hewe çi kiriye bo nava kempa û nava awara? Çimku me gotî bûye du. Madem bûye du, hewe çawa sentere di nav wana de damezrandinîne û ev sentere heger hebin Li ser çi şûl dikin? Karê wan li ser çi tiştekî ye? Helbet ez nûke wekû karê min e nûke ez serperiştê senterê Cegerxwîn im li kempa Domîz êk. Belê ji bilî berpirsê hemî çalakiyên hemî sentera jî. Belê wekû serperişt ez serperişta senterê Cegerxwîn dikem li kempa Domîz êk. Helbet bînayetek me li wêrê heye kerevan me heye li wêrê. Belê. Meşiyaye bi rêka rêkxirawa Bi komeka kelopelan dabîn bike, bo nimûne cihazêt kompûterî, cihazêt riyadê, cihazêt xiyatê, hol, qah, qaet semînara. Meşiyaye van du salan de piştî me ew senter damezrandî. Ewan awaran, ewan penaberên ku li kempa Domîsêk heqîqet Yanî ez cihê şanaziye yanî xelkê Rojava gelek heza karî heye. Gelek heş îbdaê diketin, gelek heş karî diketin. Taybet karê hunerî, rewşenbîrî. Ev rûke em şoyne du tîp tîpê folkloriyê dehwatê folklorî li wê rê bidamezrînîn. Ev rûke me şiyaye li wî senterê Cegerxwîn firqek tîpeka mesrehê bidamezrînîn. Tîpeka futbolê, tîpeka voleybolê. Em şayne sedan xola li wêrê encam bidin. Yani heqet çimkî erziyekî erziye me hey, bînayet me hey, echîze me tey, kadir û stafekê baş jî me danaye wêrê. Yani ez şim bêjme te kar û çalakên gelekê digirin ev bike Astê rêkxirawên biyanî de yanî gelek rêkxiraw têne def me, saet kene kar û çalakiyên me û stafekê xwebexşê şûl dikin. Mesela tu behsê kempa Domîs ê kî yanî ka nîne kempên dî axir me 20 û tiştek kemp hene. Evê dî me wekû di rêveberiya rewşenbîrî me çi bîna dîne heqîqet li wêrê. Kargeriya kempê me heye li wêrê. Her her gaveka di xelkê wî kempê awarên me daxwaz bikin senterê bo bête vekirin ew lazim daxwazê kargeriya kempê bikin. Kargeriya kempê jî girêdaye bi Borhayê ve, Borha jî girêdaye parêzgeha Duhokê ve. Yani wekû wekû rêveberiya rewşenbîrî, rêveberiya senterê rewşenbîrî tenha me senterê Cegerxwîn hel daxilê kempa Domîz êk. Ê yek senter me hel nav awara. Ema me xwebexşê tey û me berpirsê senterê me teyn bo nimûne senterê rizgarî me hel Domîz xwe ye nav bajêrî lê gelek kar û çalakiya digel me diket û digel awara diket me hindek senterê diyê tey hevpişk yanî kar û çalakiya digel rê xirawa digel awara mesela senterê pêşkeftin me hey Me senterê diyê tey em hevpişk hinde kar û çalakiya dikin gel rêxirawan û gel ewanan. Hewa çend dengê xwe gehandiye Encûmenê Parêzgeha Neynawa. Çimku Serokê Encûmenê Parêzgeha Neynawa Kurd e û Dihûkî yanî xelkê bajêrê Dihûkê ye û Badînî ye. Hewa çend dengê xwe gehandiyê bo wê yekê ku harîkar bin gel hewe bo vekirina sentera di nava awara de çimku taybet evên em bêjîn şingarê wan dewrûbera hatîn bîtin Zirûfê wan a yan em bijîn rewşa wan a ne wekî her kesekê dî ya were bît. Yanî serederiyeka taybet digel bête kirin. Çinku ev e ergê wan a ye piştevaniya hewe bikin. Ne ergê parêzgarê Dihûkê yan parêzgeha Dihûkê û hikûmeta xwecihî ya parêzgeha Dihûkê ye. Heke biçîte ergî ev e ergê wan a ye. Ev ca ev e babetên îdarî ne kak. Belê. Bes ev e karê hewe ye ku hîn xwe bigehînê hîn pêdivî bînin ku li vêrê kar bête kirin. Em wekû rêveberiya rewşenbîrî yanî Hudûdên me diyar in yanî staf karê me yê diyar e li çend navça. Me heft qezayê te her qezayekê me rêveberiyeke taybet a hey. Ew ê rêveberiyê çendîn senter û tîp pê ve girêdayî ne. Yanî bo nimûne me li Akrê rêveberiya rewşenbîrî hey, Zaxo me hey, Şêxan me hey. Ewan rêveberiyên me yê rewşenbîriyê li wê rê di komeke tîp û senter hey yê hey li wê rê. Yanî ka ev Îdariyên ka di desthilata qeza akê heta kîrê çît heta wê rê me me peywendiyet pê de heye. Ema va tu dibêjî heqet tiştekê ciwan e yanî heqet rastî lazim em daxwaza ji hindê û ji wan jî bikin wekû Encûmenê Parêzgeha Neynewa jî ku ew jî harîkar bin çimkî zorbeya wan aweran ser axa me ne yanî Yanî pêşniyara ku pêşniyara Zor can e yanî. Zor Ez ji digel te me yanî. Mamosta, destpêk û dîmahekî em dê dergehê ke qotîn, Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Wezareta Rewşenbîrî ku karê hewe bi rê ve betin. Çend digel hewe harîkar e yan hewe çi jê divêtin ku tiştek bête kirin yê fi'lî bîtin. Şîntib lên hewe Hindî diyar, diyartir lê bên. Yanî wextê mirov seh ketê mirov zanît ev e şîntibilên Rêveberiya Rewşenbîriya Parêzgeha Dihukê ne û beşê senteran e yanî. Helbet bi rastî ev e daxwaza me bi xwe jî yanî wekû Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî Hunerî. Me çend cara jî daxwaz ji berêz Wezîrê Rewşenbîrî jî kirine ku ku her çawa bîtin Ku îcarê tendek senterê me biden yan beşekê ji vê van minha ew ê tatiye dan bû hindek senterên me beşekê jê biden du ew kepşên berdewamiyê bi kar û çalakî xwe bikin lê bedaxewe heta vê gavê çi bo me nehatiye û û daîm jî em yanî wê daxwazê jê dikin û em teqdîra vê zirofî jî dikin heqîqet. Lê ev e hema êkcar hatine qet'ekirin ji ber hindê gilaya me pitir e yanî bo Qet'ekirina we de ekîd kar û çalakiyên hewayê rawestiyayî. Em ê sehkek ne dergeh vêtin me dergehekî dî hebît axir destdahêlan jî teslîm bûne Yanî ne rastiyayî ne kay bilbil bes Bes em şên bijîn taradeyekê mezin rawestiyayî çimku wextê pare nebît rojekê xwebexş, deha xwebexş, heyvekê xwebexş, deha xwebexş kar bi rê ve naçîtin. Vê di me bedîl hebît. Bedîl tu nabêjî ew e ku em dergehê hindek kesayetiya biqutîn, dergehê hindek kompaniya biqutîn, dergehê hindek em bêjîn cihên yên karê taybet yê rojaneyê taybet bikeyn bo yekî ku karê me bi rê ve biçîtin. Hewe rojekê hewleka wisa daye ku hîn dergehekê biqutin ji bilî hikûmetê. Boçî dê bîne bar bo hikûmetê? Bila bo kertê taybet jî bît. Wek harîkarî bo senterê di me rewşenbîrî û li dîf pêşinyara berêz Rêveberiyê Giştî Rewşenbîrî heqîqet ew derfet da senterê me rewşenbîrî ev rû ke heta navê senterî bigorim kene rê xiraw jî fî sebîl hindê da bişên kar û çalakiyên xwe encam de. Harîkarî bo bête kirin. Wekû harîkariyek yanî ev dest pêşxeriya yanî Bes karê rêkxirawê û senterî jêk ferqiya heye? Ne ne ti ka bilbin. Mecalê rewşenbîriyê de. Yek kar e. Yanî destxweşî ve yanî spasiya berê rêveberê giştî dikin ku ev ev muhawele kir ku şiyaye bêşte senterê me yê rewşenbîr ev rûke muhawelê bike îdara xwe bike. Ev ew rêk bû vekir ku biçît digel rêkxiraweka biyanî, rêkxiraweka navxweyî hewl betin piştevaniyekî lê biketim şêt kar û çalakiyê xwe encam de fî sebîl de gencê me ev rûke bişêtin her çawa bîtin fêle tiştekî nî bîtin. Peywendiyek me heye dê wergirîn û vegirine. Kak mêvan êvar baş. Erê Xwedê bira. Êvar baş kak mêvan. Êvar baş kak Dilbir baş î? Ser çavên min zor spas fermo bira. Zor memnûn. Xêr hatina mamostayê tiyem. Zor zor spas. Ezîzî. Kak Dilbir lê sewere ku bernameyê ev şev e. Belê. Me gelek senterê rewşenbîriyê tên ku. Belê. Kak Mêvan. Kak Mêvan nema digel me bîtin ewî jî pisyarek hebû em bijîn bi sentera vegirê de spas bû peywendiya te. Mamosta me behsê kertê taybet kir. Em dê çawa şên qenaetê bû çêkeyn ku kertê taybet harî me biket. Axir me li gotî kertê taybet e. Çavê wî li çi ye? Ew beramberekî wergirîtin. Me beramber çi destî de heye ku em we bikin ku kertê taybet nimûne kompaniyeke mezin e li parêzgeha Duhokê, cihekî em bêjîn yê hindê ye ku pare pê ve bêtin li parêzgeha Duhokê ku piştevanê hewe bîtin bo çalakiyekê. Helbet ev rûke kay bilbil me ez şêm bêjime te ez şêm cuda kem gencê xwe. Me tiştek vê heye ku wextê em çîne kompaniyê bêjîn dê hokeyîn he êk, du, sê heta dehê ku beramberek bo te pê bêtin. Çend curê gencî hene. Me gencî heye yê normal, sade. Me gencî heye yê aktîf. Me gencî heye yê mubdi. Me gencî heye yê muqtereh. Yanî cudayek hey genc bû gencî. Ev rike me gencî hey bûyî xemlîne her çi bizanîtin. Ev gencê ku cenabê te jê dibêjîtin yê ku dahêner û heta dîmayê dê boçî we nekiriye ku kompanî harî hewe biketin berî hewe ji hikûmetê verevî. Sebaret kompanî heqîqet heta vê gavê yanî hindî hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya Senterê Rewşenbîrî kir. Ew dergeh nevekiribû heqîqet. Vê gavê jî yanî her kompanyaka. Yani illa hikûmet bêjte hewe yan hewe Belê bi îtîbar bi îtîbar senterê rewşenbîrî nîv hikûmî ye nîv ez çi bêjim te nîv hikûmî ye yanî bes pa hem tabiê rêveberiyeka giştî ya hikûmî ye. Zor baş. Yanî em dê kak Mêvanî wergirîne ve ser hêlê. Kak Mêvan fermo. Kak Dil dubare ez em baş daxwaza lêborînê dikim. Memnûnê te me fermo kak Mêvan. Ji ber ku peywendiya min hate birîn. Kak Dil sebaret bernameyê te yê ev şev e. Belê. Gelek senterê rewşenbîrî yê hatine vekirin. Bo nimûne li parêzgeha Duhokê ez şên bêjime te, wan senterê rewşenbîrî ekîd karê xwe yê taybetê heye. Vêca herê ku tîf Bes kak Mêvan ez bawerê me belê kak Mêvan cenabê te zarveker e. Belê. Tu karê zarvekirinê dikî. Te dît ke te xwe di nava kîj senterî de dît. Yanî karê te û karê mamosteyê jê dûr nîne. Te xwe di nava kîj senterî de dîtiye ku xizmeta te bête kirin. Xwedê şilayê sentera ve cenabê te bi xweşî pê agedar e. Şolê me şolekî tîcarî ye. Zor. Şilayê dezgehê rewşenbîrî ve û hunerî ve çi bo me nahête kirin. Yanî heta nike Em tîcarî eqid yê şûr dikeyn. Hewe xwe hewceyî va sentera va em bêjîn ciha kiriye ku bo hewe çi nehatiye kirin? Xwedê me sere me seredan ya bo Wezareta Rewşenbîrî bi xwe jî kirî. Em rabûyn da çêkirina filmekê, filmê çîroka Elo Fatimê ku Xwedê jê razî Diktor Mihemed Teyîb Tahir ew da pê rabîtin, sînaryoyê da nivêsîtin. Em çûne rêveberê Wezareta Rewşenbîrî got, Bira me çi eleqe pê ve nîne û me îmkaniyate nînin em bi vî şolî rabîn. Kengî bû kak Mêvan, kengî bû yanî ev? Kengî bû hîn çûyne wezaretê kak em bêjîn Aras Xwedê piser. Kak Bilbil teqrîben 2011 bû ew sal bû. Belê ew dîr e 2011 em ê behsê roja evro dikeyn. Kak Mêvan tenê em bêjîn wekû senter cenabê te çendê lê razî ye? Tu dibînî sentera şiyayê xizmetekê bikin yan hebûna sentera em bêjîn tiştek bû xizmeta we nekiriye wekû civak? Xwedî goşt bilbil rolê we ye berçav e rastî. Zor can. Tê bi karê xwe re dibin camêra û peyamê di xwe digehînin çimkî li gavkî herê. Ez lêborînê dixwazim kak Mêvan. Nizanim peywendiya wî qut bû. Kak Mêvanî jî gazindek hebû lê bîtin gazinda wî em bêjîn it wextekî kevin da bît ku çûye em bêjîn ev dergehe quta ye. Kak Mêvan êkî ji wan zarveker e ew ê ku as parêzgeha Dihokê de diyar in û heqîqet karê zarvekirinê diketin. Li cenabê hewa razî ye ku heta radeyekî heweşiya ye karê xwe bikin lê ew kare dibîtin dîf îmkaniyetê bîtin û yan heta dîmayê. Em behsê hindê bikin ku li wêrê wê ve hewe çil bere hîn çi bikin bo xelkekê çinku ewa çû çû. Em behsê hindê bikin we bernameyek heye we projeyek heye ku li vêrê wê ve ser biçin bo yekî ku ew karê hewe kirî eve rê pê derê wê bîtin û kar rêkê pitir xweş ketin bo hewe. Bilem wekû rêveberiya senter heqîqet em nemayin wekû rêveberî. Yani dîv pêşniyara rêveberiyê giştî em nêzîkî deh rêveberiyên girêdayê bi rêveberiya giştî ve em bûyne beş. Nûke em beşîn li girêdayê bi rêveberiya rewşenbîrî ve. Yani ez em beşê senteroyê ne, beşê şanoyê hey, beşê muzîkê hey. Em nûke beşîn. Beşîn girêdayê bi rêveberiya Bes me merema me ew e yanî hewe çi tiştekî nî heye. Hewe tiştekî nî heye bo hema nimûne sala 2017. Bilbil me salane planeka heye. Me beşê planê hey rêveberiya giştî ya rewşenbîrî. Ev pişka planê muhîma wî ew e ku her rêveberiyek yan her pişkek plana xwe salê pêşkêşî wî beşî biketin. Me wekû Rêveberiya Senterê Rewşenbîrî me jî plana xwe darêştiye bû 2017 li dîf û li gorey wan xerciyatê ev wan dahatê têtin yan wî wî mesrefê hikûmet yan wî nefriyê pexşîna Hikûmet dete me. Bo nimûne ev rike heker rêveberiyeka me du milyon wergirtibin ev rikê dibe 500 hezar nefriyê tu. Li dî vî vî parê wê mutawaza me plana îdarêştiye ku em heyvane çend çalakek her çawa bî çalakey dua bikin. Mamosta dayê min berev dîmayekî vat heker cenabê te peyveka dîmayekê bi tu şêkeran kê. Walla daxwazê daxwaza serkeftinê bi hewa dikeyn û bi bernamê hewe daxwazin ji gencê xwe dikeyn. Tiştekî herê girîng ev rûke me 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 hemiya li bîr e. Ev rûke tiştê hesta netewetî li bîra gencê me neçitin. Ev rûke me ev vî miletî gelek qurbaniyê day, ev vî miletî gelek teshiyatê day, vî gencî gelek teshiyatê day fî sebîl xewnekî em rûke em gehînê. Ez hez dikim ev rûke hesta hesta netewayetî, hesta kurdînî ya berez ragirtî bî dev gencê me. Ev rike kar bo hindê ketin em di çaşên paşerojeka nû ava kein beref beref wê xewnê biçîn û beref armancê xwe yê neteweyetî biçîn. Zêdebarê ku ev nuqsaniyê û ev kar kartêkirinê madî li ser hemiya heye heqîqet. Eva muhîm min vê vê peyamê bigihînim ku genç stûna avakirina her civakekî ye. Genç paşeroj e, genç pêşmerge ye, genç Genç avakirina her miletekî. Kak Aras zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor zor spas. Spas bo bîneriya we, bînerên berêz, mala we ava.